Belê Sîma, em li navenda dewra bêjîn Sinûnê ne ku cihê serekî yê bazarê Sinûnê ye ku li gorey zanyariya heta nûke nêzîkî 500 xêzana vegeriyane nav Sinûnê de. Jimareka welatiya bi xwe li vêrê ne. Me divêtin em ji wa pirsîn, gelek ji wana gazinde hene bizanîn wan bi xwe çi arîşe hene, bo çî xelkê dî evê mayî navegerîte ve. Wek welatiyekê Sinûnê yanî çend heyve tu vegeriya ve û hewa çi mişkîle hene li nav Sinûnê? Mişkila me teqrîba Ez bi xwe belkî bi çar heyvê me ez li vê derê me. Ez li Rojava bûm em hatîne vê minteqa Çayê Şingalê. Bi rastî jî hîvya me ya ne bes hîvya me, hîvya çend êzidiya hemû ye. Hîvya me here mestirê derketina van keç û pîrekê êzidiya ji destê DAIŞ. Hîvya me mestirê Serokê Barzanî, hîvya me mestirê ji hemû cebhêt Kurdistanî, ji hemû hizbêt Kurdistanî bila bes êzidiya bixafînin, bila bes derewa li êzidiya bikin. Ev heşt heyvêd me yanî mêtereke bi tenê ew cebhêt çayê Şingalê bosta yanî mêtereke bi tenê pîş de neçûyne. Ev heşt heyve. Daxwaziyê te we çi ne? Mesela tu wekû vegeriyay Sinûnê de. Daxwaziyê me daxwaziyê me kes ji tîna nefetisye û kes ji nêza nemiriye. Daxwaziyên me ne av û nan in. Daxwaziyên me bên hîvyeka pîrekeke êzidiya, hîvyeka keçeke êzidiya. Ev e niha te anî ziman tu dibijî 500 keç û aîlê pîrekê êzidiya vegeriyayne. Ne, ne, ez bêjim nuke li vêrê haliyen meselen çi mişkîla we hene yê wekû xelk. Mişkilên me bila hizbek nebije min keçeke êzidiya rizgar kiriye û min xortekî êzidiya rizgar kiriye. Ew keç û xortê de ziyad rizgaz bûn ew bi hêla xwe hatîne. Hizbeke yek rizgar nekiriye. Nuke li vêrê hewa çi daxwazî hene? Mesela wekû vegeriyan. Daxwaziyê me em dixwazin ev hizbêt qewî bên, bên karekî şêzidiya re bikin. Ev karê bi derewa çi ev kar? Ev şeş heyva em li vê derê ne em çi karî dikin? Sîma em da pitir welatiya wergirîn ev xelkê ku li def me hemî ew in ev ê li Sinûnê hatî vegeriya ev e. Tu çend dev vegeriyayî hewa çi mişkîle hene li vêrê? Pênc roj ez ê li vê derê me. Mişkila hemû mişkila me heyne. Me cînosayt divê, me hîmaye duweliyê divê. Ne hîmaye duwelî be kitek ji me venageriye. Em li kitekî amin nabin. Daxwazê te we çi ne? Nika we çi bo çi xelk navegerî? Ne eman nîne. Yek ne wî rê vegerî. Em bên pênc roja dîsa. Ma hêzê pêşmerge li vêrê nîne? Belê pêşmerge heyne. Şirta heye, hemû heyne. Bes em amin nabin. Weka dî yê xizmetguzarî av, kehreb hewe çi? Av ne av heye ne kehreb heye. Tiştek nîne. Av ev tankiyê hikûmî ye. Goda hûn zanibin tankekî murebbe bi deh hezarî ji me muwatinê ê besît re dad. Gelek ji vî xelkî daxwaza avê dikir kehreb jî li vêrê nîne. Ev e êkî ji wan e ku rengê avê tewzê ke nizanim bo çî xelk gazinda ji avê diket. Ev e çi arîşe heye? Arîşa tankerekî tinê ye mişkile bi zehmet e û ez li ber duayrên me di hikûmî re nakim û du xet reyne rojê du sef reyne. Hîn ji qîbel kê ve yanî va avê tînin û. Em ji qebelê ê Îslamê ser qaymeqayim û Şêx Elyasî meclis. Boçîn ev ka kîşke tangê te? Boçîn ji marawa zêde nakin? Boçî vî xelkî? Ê bi Xwedê me hîvî heye Seydayê Wehîd mesûlê me yê minteqê ye hîvî heye ew telbê bike û tankera zîde bike tankerekî bi tinê ye li ber xelk pêşmerge û asayîş e û parastin e û polîs in ez di mexireke û di sefre ne ez li ber xira nakîm. Belê. Tu jî wekî welatiyekî vêrê yanî eve çend e tu hatiye vêrî we çi mişkîle hene? Eva 56 roja ez hatîme ez hatîme Sinûnê me divê av bê kehreb bê tişta xedemat sifirin û û çî Daireyê hikûmetê vekirîne çi daire? Daireyê hikûmetê vekirîne bes kehreb nîne û av nîne xêzan venagerê. Xêzan sibe av germê germê wê li çadira de çikin. Li kampa de kampa de naeyşê mirov naeyşê. Mehekê didwa cemed hatiye. Yani em bînî zêdetir vêrê genc û zelam diyarên yanî jin jî xelk nevegeroye nav Sinûnê de. Wela ên xelk ditê ber malê xwe malê xwe nêrê tiştê xwe retibîne û ça bo zanîş ber çê ber av av nîne kehrem nîne. Dîsan jî eger em bipirsîn ew mişkîla xelkî heye jî ka pêşmerga jî heye tu ka were tu xel Ew mişkîle bo çi xelkî dibêjin me av nîne hewa av heye? Walla em jî nîne av. Yani av kem e kareb niye. Li çar diqetînin vêrê? Walla em molîde û av bîre derdînin. Belê sîma wekî diyar ku ev e beşek ji wan welatiyê Nahiya Sinûnê bûn ku bêjin çar heyve ev nahiye hatiye kontrolkirin ji layê hêzên pêşmergeyî ve hêşta Li ku mezintirîn nahiye li sertaserî hemî Iraqê, yanî jimara wê digehîte nêzîkî pitir ji 50,000 kesa bes sinûrê vêrê. Heta nûke tenê 500 xêzan vegeriyane. Arîşê wana bêjin heta nûke av nehatiye, kereb nehatiye. Dîsan jî heta pêşmerga bi xwe jî te dît wan jî arîşeyên avê hene. Belê.